Dibin qeyranê awiran. Em xortên rengê bor û şoreşin, têr dikin nadiyan hezarjan. Lê xedera Yezdan ew bû ku ku bavê Nimir çû ber dilovaniya Xwedê û ew xwestek bi cî nehat, lê belê zar û neviyên wî û pêşmergê qehreman ew xwestek bi cî anîn. Her wiha nivîskar û rojnamevan Şehîd Mûsa Enter di bîranînê xwe de di sala 1948 de li bajarê Stenbolê komelek nehînî damezrandibûn û endamê wê Sûndan Dor û nêzîk zê te hindim, toyê xemla balê min. Ger divê derman mirin bî, ma te gorî canê min. Roj be jîna ala kurdî we teqa silav dikin û ala kurdî li we pîroz dikin. Her sal wek îro em li hev kom dibin tevî ki hemû astengê siyasî û aborî ku miletê me tê de derbas dibe. Em vî nirxê buha bilind dikin. Ev yek wata berdewamiya kar û xebata miletê Kurd ku hîn doza Kurdî li dar e. Ala rengîn a ku di nav rengê xwe de dîrokek na nîşan kiriye ji leheng û qurbaniyê xwîna pak rewan a. Tê zanîn ku hemû dewletê cîhanê xwedî al in û her dewletek ala wê wê cuda dike ji dewletên dê û taybetmendiya wê dîrokî û bawermendî û cografya wê dide xuyakirin. Gelê Kurd di dîroka xwe de gelek dewlet û desthilatê ser bi xwe ava kirin û her wiha îtîmad li ser alin ku taybetiya wê dida xuyakirin. Di pirtûkên dîrokî de hatiye ku artêşên Eyûbî di cenga de alin bi rengê zer bilind dikir, simbola ronya rokê û rastî û rometa Yezdanî. Welatparêzên hêja, ala rengîn ya ku niha dan bi dan kirî li iqlîmê Kurdistanê cara yekê hatibû nexşekirin ji alî Komela Rêxistina Civakî ya Kurd li Stenbolê sala 1919 û hat cîbicîkirin sala 1920 û reng û simbolê wê bi vê rêk û pêkê bû. Li jor rengê sor bû, di nêvî de rengê spî bû û nîşana rokê bi rengê zer bû û li jêr rengê kesk bû. Û di sala 1927 de îtîmad bû ji hêla Komela Xoybûn li Îranê û hat bilindkirin dema şoreşa General Ehsan Nûrî Paşa li ser çayê Araratê di sala 1930 de. Û di sala 1932 de Mîr Celadet Bedirxan ala Kurdistanê bi reng û simbolê wê li ser taba kovara Hewar danî jimara 11 jimara 11 ya ku derdiket bi zimanê Kurdî li Şama li Şama paytext û helbestek biçûk di bestê alê dida û got, Ala rengîn ji orta jêr, sor û spî û kesk li nêvî di rokek bi şew û li bajarê Amûdê ala rengîn bi rengê xwe yî bedew wek keskesorê li ezmanê wê hat bilindkirin di sala 1938 de li hola ciwanê Kurd. Û ew demê û di wê demê dî şagirta ev helbesta ciwan digotin, Kesk û sor û zer spî cewher nîşana zefher li ser ey xortê Kurda silava lê bikin. Û her wiha hat û her wiha dihat îtîmadkirin li Komara Mehabadê di sala 1946 a û li her du aliyên nîşana û her du aliyên nîşana rokê gula genim hat neqşekirin.